Dem baş bînerên hêja Xoş TV di vê xelekê de ji bernameyê ji vanê kevê. Xeleka me vê carê li ser dualîzma nivîskar û nivîsîn wekî hêz hêza guherînê di civakê de digel nivîser Sekvan Ertîsî. Mamosta tu bi xêr hatî. Gelek spas, spas bo vê dîdarê. Heger em destpêkê behsê boçî em nivîsin gelo da em guherînê bikin yan jî dan em em bimîne sax. Belê. Nivîsîn bi xwe, nivîsîn bi xwe yanî vejandina hemî arîşên civakî ne. Yanî ji arîşê civakî bigire, yê aborî bigire, yê hêzî bigire, yê aîdeolojî bigire, evana hemiya bi xwe ve digirîtin. Kengî wextê bo nimûne arîşek çê bi kêmasiyek di van aliya de dihête hebûnê, tu mecbûr dibî Ew arîşe te pal de te nivîsandinê. Bes divêt ev nivîs ev nivîsere wextê tu nivîsîten dualîzmatiyê neketin. Yanî xwe dûr bêxîtin. Yê rastgot bî li gel wê nivîsandine derbarê wê wê arîşê. Boçî çunkî da wê arîşê bi duristahî destnîşan biket. Eger hat û ew arîşe bi duristahî destnîşan nekir, bêguman dê ew arîşe berev çi ve çî dê berev yanî nijandina wê arîşê dê ya berdewam bît berdewam bît heta ku Tu paşnêneşî çi çareseriya ve bibînî. Ji ber wê çendê dîtina min divêtin nivîser gelek gelekî wêrek bît û yê amadeyî her tiştekî bîtin. Qurbanî bîtin, derbederî bîtin. Yanî me nimûnê zor zor hene bo nimûne. Yanî ev roke boçî em dualîzmatiyê dikîn. Bo nimûne çendeha nivîser me hene nivîsin navê Markis daxivin besî amadenî ne derbeder bît. Bes Markis hemî jiyana xwe yê amade bî birsî bî derbede bes destê ji nivîsîna xwe neberdedin. Vêca ji ber wê çendê dualîzmatî nahêlîtin nivîsandina durist bigehîte ci. Boçî Markis şiya bigehînîtin peyama xwe nivîsandina xwe boçî şiya? Çunkî duriyatî nekir û wê amadeyî her qurbaniyekê bî. Ji ber wê çendê em li gel wê ne nivîser berayê her tiştekî yê wêrek bîtin. Mamosta ango yanî êk ji mercê heger Kesek bîte nivîserekî xwedanşiyan yan jî nivîserekî wek dibêjin fermî û resmî divêt yanî qurbanîdanê bide yan ew bi xwe bîte qurban? Tu zane çawa ne li ser wê arîşê dimîn ewa destnîşan diket û di heman dem de jî li goreyî wî civakî dimîtin ka astê wî civakî hişyarî çend e. Bo nimûne ev rokê em bihên behsî Ewropa bikeyn. Dema em mêjûa Ewropî dixwînîn nivîserên hêja û yanî heta di astê profesoretî de mamosteyê zanîngeha bîne di wextekî de yê dihatîne sotin, yê dihatîne qelandin. Bo nimûne me me mamosta Hîbatya heye ku li 415 zayînî yanî bi tenê ku bîrkarî nişa zaroka de bîrkarî digihand ji layê Desthilatê papayatiyê ve ayînî ve hate sotin. Hate sotin. Yani bûn min me gelekî dîtirê hey me Galiloyê hey me Giordano Brunoyê hey me Kopernîkosî me gelekî teyn yanî. Vî astî de yani Bruno yani pêş çavê civakî li cadê tête xirandin û tête sotin heta bîj bêna bêna qijandina û bijirandina û ser heme erda ve diçitin. Bes desta jê bernadet. Bes aya vê gavê li Ewropa Vê gavê li Ewropa ew heye nexênî ne. Boçî çunkî wana hindek hebîn xwe kire qurbanî. Hindek hebîn berhemek ava kir. Ew berhem ji çi hat? Ji wêrekiyê hat, ji ji dilsoziya wan hat. Eger wana ew di vê rojê de xwe nekiriba qurbanî bo wî bo civakê Ewroke, Ewropaya Ewroke ne tata weke. Ji ber wê çendê ez li gel wê me divêt nivîser li goreyê civakî Gorey civakî gorey civakî bîtin. Yanî çawa? Bo nimûne civakekê paşkeftî ye, di nava arîşit mezin de divêtin nivîser gelek gelekê wêrek bîtin. Yanî ji bo wê çendê ku wê arîşê bi duristayê bigihîntin. Eger yê wêrek nebîtin, bawer bike di dualîzmatiyeke dê wî de civakekê xirabtir jî ava ketin ew civakê hey. Peyamê bi duristayê nagihîntin. Ji ber wê çendê em li gel wê ne nivîser li gorey civakê. Yanî eger civakekê Paşkevtî bit. Eger tu wêrekiyê bi kar nehînî, peyama te nagihît durist. Nagihît. Belê nagihît. Seyda ji bo çi yanî ji bo kê em dinivîsin û arasta me kî ye? Gelo xwendevan e, civak e, desthilat e, kî ye? Bi dîtina min ez bi xwe na ez ez bi xwe li gel wê çendî nînim em em evdî bikin çi bêjinê em em nivîsîne bikin bo desthilatê ekser. Çunkî desthilat ji nivîserê natirsît. Çunkî bes qelem e nivîsîtin. Û peyam hin di nivîsînê bi êkser nagihîn. Bes çi giring e, divêtin tu bo civakî bi duristahî binivîsî, civakî hişyar kî. Desthilat herdem çi desthilata ya derebegatî bîtin. Çunkî arîşê me civakî pitir meselê derebegatî û meselê te ayînî û meselê axa û şêx û wanan e. Yanî ev e pitir serçavê arîşan e. Nahêlin civakekê heme reng û pêgîve jiyan yanî civakekî mirovatî bi duristê bête avakirin. Ji ber vê çendê ez li gel wê me nivîser bo civakê binivîstin. Civakê hişyar ket. Wextê civak hişyar kir desthilat hep xwe dê hişyar bît. Desthilat hep xwe dê hizrekê bo wî civakê ketin. Bes nivîserê bi tenê bîten çend bîjte desthilatê eve ne şaşiyê te, eve ne kêmasiyên te, divê tu van kêmasiya çareser bikî, berev vê hêve biçî. Ez bi xwe dibînim yanî ta radekê hind hind kar tê kirina xwe neyê. Bes ya girîng ew e bo civakê binivîsît, civak beramberî wê wê desthilatê re bîte ser pê. Yanî arasta serekî civak e? Bi dîtina min baştir e bo civakê bît. Yanî civak bihête şe. Yanî wextê bo nimûne çawa ne yanî rast e dê behsî desthilatê ket, kêmûkasiyên desthilatê ket. Bes divê din bo nimûne evro ke ev milê min ê rastê birîndar e, ez ran behsî milê Çima dev dixtorî bêjimê dixtor milê min ê çepê çareser kir. Çareser nabîtin. Divê tu tu kêşê civakî hel qunî. Divê tu kêşê civakî tu bo civakî biavî. Civak bo nimûne ev kêşe te ye heyî. Bo nimûne te kareb nîne, te av nîne. Civak tu bo çî bêdeng. Li cihê wê tu bêjî hikûmetê tu bo çi karebê çi nekî. Pisyara arasteyê civakî bike. Yanî kêşê civakî azirîne. Wextê te kêşê civakî azirandin civak xwe dê berhingarî desthilatê bîtin. Mamosta pirsên pirsên wekî azadiyê mesela bo nimûne pirsên wekî azadiyê cenabê te çawa xwe nêzîkî va meselê wisa diket nivîsîna xwe de? Bi dîtina min azadî yanî xwestekeka miroviya taybet e. Yanî bo nimûne wextê Sartre gelek giringiyê ser wê de dibîjtin divêtin her her mirovek her take kesek xwe azad kir. Yanî bi hîviya hizr û bîr û boçûnê xwe bîtin. Yanî pêwîstî bi kesê nebîtin. Yanî min bi xwe jî nivîsînekê de, nivîsîneke kurj de min jî gotiye heta mirov eger mirov xwe nas neke dê çî êkî dî nas ket. Vîdyo eger min bivêt ez xwe ez ez azad bim divêt ez ewil car xwe nas kim. Dê çawa xwe nas kim? Dê xwînim. Dê çawa xwe nas kim? Dê dest bi nivîsîna kim. Kîş nivîsîna? Ew nivîsînên dûr ji meselêt meselêt xurafata yanî meselêt bo nimûne tarîkirina civaka ber berova jî divêtin ew nivîsandin bin ew ê bila tu civakî bêşînî yanî zor zor adiyê zor asayî ye yanî eger tu civakî neêşînî îzin tu çina nivîsî ca eger mirov vê dixwe azad ket divêtin mirov Guh li wan deng û basên dewrûber û civakî vana neket. Çimkî her gava mirov guhdariya wan kir, peya mirov mirovî bi duristayê nagihîtin. Mirov bi duristayê azad nabîtin. Belê. Mamosta te behsê Can Çakir Osû kir, te tiştek bîra min îna. Çi cure peywendî heye navbera nivîser û xwendeva de? Yani Can Çakir Osû cara digot ew îlaqete, ew curê peywendiyê Dişibehe elaqeta nêr gel mê. Belê. Bi dîtina min yanî mane eger eger nivîser yanî bo nimûne bi duristahî kêşê destnîşan neketin, bo nimûne kêşê destnîşan ev rû kêşa me civakî de me gelek kêşê dikin. Bo nimûne kêşa gîrobûna moçane, kîrobûna yanî kareba, ave, çawaniya belê çawaniya serederîkirina desthilatê li gel civakî. Ê eger tu van nivîsana nekey, ma tu dê çawa xwendevana li dor xwe kom bikey? Bes ev rû ke tu rabî biçî bo min û me ne bo min behsî fezayê bikey û xelkekî birsî bît, bêkare bît, ê xelk naxwîntin. Kengî dê xelk wan babeta xwîntin bo nimûne wextê yê têr bîtin, wextê yê aram bît. Vîca divêtin nivîser li goreyî rewşê bi nivîsînê biketin. Belê. Tu digel hindê Seyda ku nivîsîn yan jî hêza nivîsê êk ji wan rêkan e ku tu bişît civakê xwe biguherît. Bi dîtina min nivîsîn bi xwe têra naket. Nivîsîn xwe têra naket. Bû çi çunkî divê te nivîsîn hema her dihê te nivîsîn û li ser kaxezê û dê toz girît û dê çît belaş belaş. Bes divê te êk hebît wan nivîsiyana hêzê bide te, şiyanê bide te. Ango çawa yanî? Yanî bo nimûne em bihên şoreşa Bilşefiye werbigirîn. Yanî em dibînin bo nimûne li ser tîwira jiyana berdewamiyê yanî jiyan kir. Yanî 1902 sê ev tîwire hata danan. Piştî 15 sala şinî şoreşa Bilşefiye dest pê kir. Bes hemî çî? Hemî li gorey wê nivîsînê. Yanî hindek hatin, hindek hatin ew ew tîwor û ew nivîsandin kira hebûn, kira waqe. Û ji ber wê çendê eger me kesek nebît yan jî bo nimûne Hêtler çi dibêjtin? Hêtler dibêjtin yanî gelek dijatiya nivîsînan nivîsînê diketin ku nivîsîn ya mirî bît. Bîj divê nivîsîn bibîte gotar. Yanî wê bike gotar û gotareka bi hêz û bigehîne civakê ma eger kes nebîtin xwe li nivîsandinê bikete xudan ez çend bêjim mûçe nîne, ez çend bêjim karep nîne, ez çend çend arîşa bêjim fayde nake. Bo nimûne ez nimûnekê bêjim heyva her du heyvêt mûçe hatine kêmkirin min bi xwe du cara min li postê xwe belav kirin werin da mûçe wernegirîn. Ez kes xwe lê amade nekir îzan bûçe binivîsî. Vê ji ber wê çendê ew nivîsîna kesek xwe lê nekete xwedan neşid bibîte hêz, nabîte hêz. Yanî divêtin milet bîte civak bîtin vê kesekê xwedan hêz bît, xwedan yanî dîtineka dûr bît, xwedan îrade bît, xwedanê wê çendê bît ku ku xwe civakî bi duristayî bikete xwedan bes bi şertekî bê minetane. Yanî ne ku bo minetekê xwe lê bikete xwedan. Mamosta manê te behsê şoreşa kir û te behsê hindek nimûna kir li Ewropa û li Îtîhada Sovyet ya berê. Yanî hindek kes hebûn meselen te bo nimûne te behsê Belşefiya kir. Belê. Manê ew Belşefî jî ew jî kes bûn tişt nivîsandibûn. Belê. Yani Jean Jacques Rousseau kesek bû. Belê. Kopernikus kes, kesek bû. Galileo kesek bû. Newton kesek bû. Yani ne gelek bûn. Belê. Bes xelkê xirê mifa fikr û bîr û boçûnê wa dîtin. Vêca bîr û boçûnê tu wana çawa çûne nav xelkî de ev e giring e. Mana yani bo nimûne wextê me behsî Bruno kirî Bruno yani li ser şaret hate xişandin û heşt sala êxiste di zîndanê de dest jê berneda. Dest bîr û boçûnê xwe berneda Galîloyê dest jê neberda. Yani piştî 300 û tiştek sala kenîse bihêtin daxwaza lêborînê ji Galîloyê biketin. Boçî çunkî dest jê neberda. Divêtin te nivîserekê wesa hebîtin wextê dikevî te çend wez'êt nexweş da jî yanî rastgû bît gel peyama xwe. Yanî Bruno bibire Bruno wextê hatiye sotandin ê îzen ev e vejandinek te ê xiste di jiyanê de. Ne ku bo wê rojê bo dahatû jî dû. Wê ji ber vê çendê ez li gel wê me yanî hindek hebin xwe li wan nivîsandina bikene xwedan eger nebin nivîsîn ez bawer nakim yanî çunkî Hitler jî gelek gelek Yanî nivîserê me û rewşenbîrê me ye Kurda. Belê. Yanî bêhêz e, kes guhê xwe nade tê yan jî ew bil asıl tiştek def wî nîne yanî kêşe li kî ye? Nivîserê me yê Kurd mixabinî ve yanî bila giranî jî ser me bi rawestî taybet em behsî Behdînan bikeyn gelekî feqîr e. Di nivîsandinê de. Yanî hêz nagihînîtin. Boçî çunkî hêşta yê di bin bandora civakî ve. Yanî bo nimûne evro ke axa biçîta mala êk nivîserê here pês dê li tora civakî belav ket û şanaziyê pê be. Tu nivîser tu ser çi dinivîsî tu ser kêşit komalatî nivîsî kêşa komalatî êk çi ye? Êk axa ye, êk mela ye, êk nizanim çi ye, çi ye. Ev ne ev ne arîşê civakî. Ji ber vê çendê nivîserê me, profesorê me, doktorê me duristahî neşê xwe li civakî bikete xwedan. Were êk êk doktorek doktorekî bo min bîne, profesorekî bîne ku tiştekî binivîsîtin li badîna. Nanivîsît. Bo çi nanivîsî berjewendiyê xwe nade te nade te bi nivîsandê, nade te bi civakî. Nare bî civakî jî herket. Yan nivîserê me bara pitirê berjewendxwaz e. Bo çi berjewendxwaz e? Çunkî min gote te yanî nivîserê Ewropî wextê di vejandina jiyanê de jiyana xwe kire qurbanî. Bes yê me vê gavê divêten Jiyana me xira dikete qurban. Belê belê yanî divêt bo çi dinivîsin? Divêt Monîka hebîtin, qat û rîbatê tu hazir bin, mezraeyê xwe hebîtin. Yanî tu bi vê neşê vejandinê bikey. Wextê tu li gel min taxivî, wextê baş bîra min hate navê wî kîşwan e. Yanî wextê melayekî li Îranê yanî dibêjte bîşte teleba bi heşt hûye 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 û jiyana melayê geleka xweş e. Qutabiyekê hişyar bî dibêjtê mela hema tu jiyana xwe bide min jiyana min a bi heştê gote. Ê bi rastî jî yanî dizan çawa ne wextê tu tiştekî dibêjî eger tu li gel wî waqiî rastgo nebî tu neşêbî. Bo nimûne me tên çendeha bi navê Sokrat û yanî hela hela û yanî gelek nimûnê Sokrat. Ê Sokrat ji her vexwar bes ti nav wê jiyanê de nejît ewa ewa ew desthelatê de jiyanê diketin. Ka kîş nivîserê me heye wekî ku peyama wan duristayê bigey. Bo çi peyama wan duristayê geşt? Çimkî wana berayîkî xwe kire qurban. Yanî amade amade min jiyana xwe bikene qurbanî. Bes ka kî vê gavê amade jiyana xwe Bes ma tu ne digel min î ango meselen dibîtin civakê Ewropî ne wekî civakê Kurdî yanî ekîd her civakekî taybetmendiyê xwe hene me ne. Nemaze Kurd meselen Yanî me bivêt nevêt mesela îhtîmala axa û beg û nizanim çi nav Ewropiya da nîne. Civakê me hemiya dan û tu kêj me bere îhtîmala pismamekî wî axa ye. Belê. Nîne? Bes em bêne Ewropa ev wezê em tê de 600 sala 700 sala berî niha ev tişte hemî nav wan de hebî. Yanî derebegatî her her astekê bilind dabî. Yanî binamaliya hikûmet dikirin. Tu bi xwe dizanî yanî. Bo nimûne mesîhiyetê yanî astê yanî here ber yanî kesê ne kesê ne tu wê re beramber yanî bax bin yanî heta ku John House êk ji mamostayê di zanîngehê yanî bes dibêjîten peywendiya xwedayî û ya ya ruhiyetê pêkve girêdayî ye. Divêtin dîn û desthilat jî bihêne cudakirin. Sala 1415 ew jî eyn wisa tête sotin bes ji ber vê kelîmê. Yanî em nivîserê wan a di van qonaxa de xirê derbas kirîn. Bes em roj bo rojê bileks em ê dizivirîne çi em ê dizivirîne wê cehaleta berî nû ke ez bi te nimûnekê înim pertoka Fetah Botanê de Doktor Fetah Botanê de yanî diyar diketen sala 1918 nê ne gelek dûr e duhî ye. Rêja xwendevana çend bîye li Duhokê li Badînan? Du sedê. Sala 1918? Hejdê du sedê. Du sal in. Eed pertûka wî de heye diyar kiriye. Ê bes mixabinî ve xwesî diyar kiribû ka ew kî bîn ew ê dixwendevan. Yanî ez piştrast im axa û mirovê di axa bîne. Û mela ye. Mela û şêx û miftî û qazî bîne. Ê xelkê dîtir ê eve derencamê çi digihîntin? Bo çi xelkê cahil bî? Çunkî kartêkirina axa û mela nehêlaye xelk û û di heman dem de çi karesatê dî bi serê me înaye? Bo nimûne em behsî mela bikin yanî me bivê nevidin. Em fêle pîtê erebî kirîn. Nehêle em em fêle zimanê xwe yê Seyda ev yanî ev arasta cenabê te behsê diket me berev te xwe çîna dibet. Belê. Ez wisa yanî ez wisa tê digihim. Belê. Weke eno tu behsê te xwe çîna diket. Ango yanî kesên guhorîn bo giring ew kesene yên yanî kurên feqîr û jar a. Xerabtir. Yan jî texaka bijin yanî rewşenbîr û yan jî fermanber û. Teqrîben evên evên guhorîna dixwazin evên guhorîna dixwazin herdem bêne kirin. Ez baş navê wî min ji bîr kiriye. Yanî dibêjin herdem texa texa çîna feqîr hesket guhorîn bêne kirin. Bes li cem desthilatê ev bet ageh jê nîne. Yanî texeka heye ya mirtah e ma dê bo çî guhorînê ger? Belê belê seda sed. Vêca di vêrê de muşkîla me di vêrê de çi ye? Yanî ciyawazî di navbera me û Ewropa de em bêjîn. Teqrîben em şên bêjin li Ewropa texa burjuwaz xwe li civakê kire xwedan. Xwe li guhorîna kire xwedan. Eksê me, berovajî me. Bes texa burjuwaz ya biye çi ya biye pêxwarnek di destê desthilatê de. Hem ji layê hem bûyne êxsîrêt axa hem bûyne êxsîrêt mela. Yanî mesela min mela yanî hemî em evdiyêt ayînî. Yanî çi îslam bî, çi êzdiyatî bî, çi mesîhiyetî bî. Yanî sibahiya bo nimûne êzdiyatî yan mesîhiyatî jî bihête desthilatê, bihête desthilatê ez bawer im yanî di her heman şêwaz bîtin. Çunkî ayîn neşêtin van guhorîna nebiketin. Çunkî wana evdî dixwe binaxê dixwe tên. Yanî binaxê dixwe tên nabîtin tu dervey wan binaxa hizir bikê, vejanê bikê. Her gava te kir Tu nizanim zendîqî, tu mulhidî, tu nizanim çî, yanî lewanê qetlê te yê helal bîtin, kuştina te helal bîtin. Ji ber vê çendê ev texe ciyawaziya me ew e ku me texa bircûwaz neşit xwe li civakê bi xwe derket. Texa texa xwarê ye. Ev texa xwarê jî neşit guherînê duristayî biketin. Ev divêten nivîser xwe durist derkevin. û bi duristayî peyamê bigehînin wêrekî bidin. Vêrê sê de yanî vêrê tiştek din jî heye yanî nûke te te tiştek a ziran ango yanî ne bes nivîser jî ji texan yanî her texekî nivîserek jî heye. Mesela nivîserek heye mela ye yan jî doktora heye bi warê zanistên îslamî de. Mesela nivîserek heye çeprew e yanî marksî ye yan jî elmanî ye. Wanî ne? Vêca civakê me Kurdî de me ev hemî hene. Me eve hemî hene bes arîşa me çi ye? Em çîne arîşa serekî. Yanî bo min heger vê gavê raşka we ne bêjîn heger vê gavê niha desthelatek heba divêtin wezîrê xwendina bilind hatibane lêpirsîn kirin. Zanîbû çimkî neşiyayîne vejandinê bêxine zimanê kurdî. Tu here here zankoyê me here zankoyê me tu serçavê kurdî nabînî. Yanî tu vî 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 pareyê hindeyê yê mezin tu mezêxî. Boçî tu namezêxî bi wê çendê ku tu zimanêk xwe yê kurdî vejandin bikey? Nîne boçî? Çunkî yanî ez boçî rexnê li hindek texûçîna digirim bo nimûne mesela axa û mela û vana. Çunkî ji derencamê wana wana hewla day ew tiştê nîşa me jî biden yê yê neyê me bîtin yê erebî bîtin. Çunkî em em ew cihê me destpêkê destpêkirî me me pîtê erebî dest pê kirin. Civakê me çûye bin barê hindek tex û çînên mueyen? Sedased sedased yanî manê min îşaret bi çendê da yanî bo nimûne eger eger vê gavê bo nimûne doktorêt me doktorêt me vejandina zimanê kurdî kiriba geşekirin ê xizba zimanê kurdî do civak hişyartir bît. Bo nimûne qutabiyê çite Yê çîte heta zankoyê çîten serçavê kurdî nîne. Yanî bo nimûne yê fêr bî, bo nimûne em dê behsî Quranê kin. Yê fêr bî melayê gotî Quranê bixwîne, civakî gotî Quranê bixwîne, bila tênegehî. Bes bixwîne bo te xêr tê te nivisandin. Wextê di vêrê de te eve fêle çi kir? Te eve fêre û bes wergirtinê kir. Hema bes guhdanê. Ne ku tu rabî neqdê. Ê îzan wextê te neşiya neqdê bikey, wextê tu fêre neqdê jî dibî ya rexnê jî dibî tu neşê rexneke avaker bikey. Çunkî te nexwendiye bo têgihiştinê. Te bes ya wergirtî. Vê de wextê tu bes tu wergirî dibêjî filan kes kî ho gote. Yan jî dibêjî ma bo çiye dê her mirî. Ev civakî hosa yê yê mirî neşêt geşê biketin, neşêt geşendinê biketin. Min yanî wextê bo nimûne min hilbijartinên çûyî de min pêşniyarek nivîsa. Min gotî eger bo nimûne her parlamentarekî xwe kandîd ketin, hewl û bizava ev gê biketin yanî bibîte merc. Yanî ew xwe kandîd ket kitêbekê tercüme ket kurdî. Çi zimanê bîte. Eger kitêb te tercüme kirine kurdî, zimanê te dê dê vejen ket. Wextê vejen kir dê civak bi xwe berev xwendinê ve çitin mecbûr e. Yanî bo nimûne em behsî Behdînî bikin êkem pertoka hatiye tercüme kirin yanî bi kurdî hatiye nivîsandin sala 1969. Ma ne cerîme. Yani başa buçi berî 50 sal e. E buçi buçi eve nebiye. Başa buçi imarata imarata Behdînan xudan deshalat ya Amêdiyê xudan deshalat û hêz û şiyan buçi ev tişte ne. Ma her Behdînî nebin buçi ne nivîsand. Yani û em bihêjine xaleka dîtir jî bo nimûne tu sehke deshalatê yê dewrber dagîrkerê dewrber çi carane hêlaye xwendingeh bihêne vekirin. Xwendingeh kengî hatine vekirin? Bo nimûne li Duhokê dibîte 120 sîh sal. Bila 140 sal bî zêdetirî ne. Bes tu biçiye nav êkem xwendinê îptîdaî ya. Tu biçiye nav wana da yanî li Îstanbulê ya bi çi bî Tehran bî çi Dîmeşq bî çi Bexda bî zanko hebîne. Mamosta ez hez dikim ev çend deqê mayne em behsa ez di nimûnekî bo te bêjim. Mîlan Kondera dibêjît Nivîsîn ango li dijî hemiya bît. Tu binivîsî, nivîsîna durist û ya karîger ango divê tu li dijî hemiya bît. Tu çawa dibînî? Eger dijî hemiya nenivîsît, ew ne nivîser e. Rastî. Ez bi xwe jî li gel im. Çekî tabii. Rastî eger tu ne dijî hemiya nenivîsî, tu dê bû çi nivîsî yanî? Çunkî tu manên ber destpêkê jî got. Yanî tu arîşa diyar dikey. Ê wextê tu arîşa diyar dikey, tu wextê tu tu nivîsî, ê taban dijî berjewendiyê zoran e, yanî zortirînan e. Rast e texeka kêm di pê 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 ev dîbîten, ew jî ew ê li dîf wê ihtiyacatê, wê wê pêdiviyatiyatiyê wê digehînîten. Eger dijî hemiya nenivîsî, dîtinan bila nenivîsî. Seyda te te barî vê gotinê heye ku dibêjin hindek Dibêjin hindek civak hene nahêne guhartin. Yan jî guhartina wa yanî zehmet e. Belê. Min barî pê heye. Ji wana Kurd. Eh, ji wana jî Kurd. Sedem çi ne? Sedem eh, me kêşêt kûr hene. Yanî bo nimûne eger em sehkê nê me Kurda eger dem hebîtin ez çekê îşaretê pê bidim. Me berîn kir jî teqrîben wextê em tu rûniştî me ser axivt. Yanî wextê tu xwe neniyasî tu çi êkê dî niyasî. Me miletê Kurd xwe nenas kiriye. Em çûn me miletê dî pîroz kirin, me niyasîn, me zimanê wan a pîroz kir. Yanî heta van sala jî hene dibêjin zimanê erebî zimanekî pîroz e. Yanî zor zor ecêb e rastî. Eger tu bihê mêjûya kurdî vekolî, tu bihê mêjûya vêrê vekolî li dîv zankoyeka Brîtanî û zankoya Rêdîn 20,000 sala berê zayînî kurd li vêrê hebûn. Yanî wextê em împaratoriyet, wextê em hêz serdemê Mîtanî, serdemê Keyxusro yê Mîdî yanî ev miletê dîtir hîç mêjûyê de nebîne. Yanî bêhe Farisa 550 pêş zayînî, piştî rûxana Mîdî tu hesab ke. Yanî çend sed sala berî Mîdya Mîtanî hebîn, Gotî hebîn, enê ve hemî hêzê Kurdî bîn. Ereb piştî piştî Îslamê hatine di hebûnê de. Yanî wek mêjû. Türk her wesa yanî tu bihê tu mêjûya Tirka bixwînî yanî ne gelekî dûr e. 600 zayînî hat çînî hatîne vêrê koçber bîne. Ê ev hemî te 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 xwe nas nekiriye. Eke te xwe nas kiriba tu doziyê ye gorîn. Vîca 1400 sala hatina Îslamê gelek kar tê kirin li civakê Kurdî kiriye. Heta vê gavê jî bo nimûne civakê me yê Kurdî êxsîrê hindek gotinan e. Yanî ne ku ez tavêjime Îslamê bes me mêjûa xwe ji dest da, me zimanê xwe ji dest da, me me cografya xwe ji dest da, me hemî tiştê xwe ji dest dan pêxemet bes tu were bo nimûne Cemal ne bes êkiş nivîserê Tirkiye çi dibêjtin, bîjtin hedef û armanca me rast e Quran e. Bes aresteyê me yê dîtirê serekî çi ye? Em Tirkatiyê, Toranatiyê ser hildin. Yani vêrê de bo nimûne Şah Rezayê Pehlewî sala 1934ê bîjtî bes zimanê Farsî ziman e. Yan jî bo nimûne em bên her wesa kudetaya Tirkiye sala 82 yani tu hindî bihê yani tu bihêye tu bihêye Ereba tu bihêye hemiya şofîniyeta ziman û hebûna wan dayî. Bes heta vê gavê jî bawer bike Yani heta pêş çend rojeka hevalekî komêntê nivîsî got li ser min ferz e ez biçim Filistînê cîhadê bikim. Êdî tu miletê xwe rizgar ke axir miletê me ev ji çi tê din ev ji cehaletê tê. Çunkî Xuda jî heş bêxîretî naket. Îzen bindestiya te çi ji zimanê bî, çi ji mêjûyê bî, çi ji cografyayê bî ten wextê tu yê razî bî bi wê û tu şinî bi çi êkê dî mala te xirabkirî bî tu çi mala yekî dî ava kî. Mala xwe rizgar ke, mala xwe ava ke, welatê xwe ava ke. Belê. Di xwedî jî heşta bikin. Seyda me yanî nav Kurdan da gelo barê barê nivîserî barê nivîserî çendî giran e? Barê nivîserî gelek gelekî giran e. Çunkî di nava êkem hindek nivîser me hene min rêz bi her rastî wekî bo nimûne Ehmed Balay kitêbeka cana nivîsay va Îslama siyasî ew gelek gelek û her wesa Mihsin Osman pirtûka Mezopotamya nivîsaye. Ev gelek gelek giring in. Çime ser bobetekê Sêdê Mihsin Osman nivîsît ka ez bo çi dinivîsim û ev e hevalekî bin da komê dike dibêjî tu tu çi binivîsî çi nenivîsî pîvazekî. Pîvazeke. Were tu we bijema kesanê te wek yanî ev ev dilgel vî civakî serederî bikî gelek gelek zehmet e. Bes divê te nivîser bizanî civakî û çendî paşkeftiye jî. Ji ber wê çendê ye yanî eger nezanî çendê paşkeftiye, nezanî ka civakekê çendê tund beramberî wî ye, bila nenivîsît. Mane divêt bin, divêtin beramberî van tişta xwe ragirîtin. Eger neşît beramberî van tişta xwe ragirît, ez bêjim destnivîsînê neketin baştir e. Mamoste ez dê vê pirsyarê yanî pirsyara dûmahîkê ji navê dikim. Hêza nazik tiştek heye jê dibêjin القوة الناعمة. Belê. Yanî tu dibînî ew hêze ya nivîseran e. Ez xwe dibêjim mezintirîn tawan e nivîser nazikiyê bide te nivîsînê. Mezintirîn tawan e. Nagehît tiştê digehît bi hêzê digehît. Tiştê derveyî hêzê nagehît. Hêza eskerî? Nexê. Hêza bo nimûne ew nivîsandin bibîte hêzeka ra yanî peyameka rast wextê digihînî ten wextê bo nimûne bila tundatî tê de bît. Manî tundatî tê de nebî nagihît. Îzan li wê rê dibîte hêz. Yanî eger ev rûke ez ez rabim li cihê wê tu tu bo nimûne deselatdarî. Ez rabim bejn û bala te bêjim ma ev ev ne nivîsandin e. Divêt ez rexnê li te bigirim. Tu xwe çendê baş jî bî, divêt ez rexnê li te bigirim tu bi wê çendê tu baştir lê bihî. Eger ez rexnê li te negirim, tu dê her berdewam bî lewaneye. Çi bêjinê ser bilind ku dibêjin difin bilindahiyek çê bibîten berev şaşiya ve biçî. Ji ber wê çendê nazikî mezintirîn tawan e di nivîsandinê de. Mamosta zor spas ku tu vê xelekê beşdar bû li gel me. Pê xweş bûn gelek. Bînerên hêja spas bo we jî ku li me temaşe kir. Spasiyek taybet bo Pirtûkxana Bedirxaniya li Duhokê heta ji banek dîtir bimînin şad û bextewar.